Hani sen gidiyorsun ya, uzaklıklarına karlar düşüyor. Ayak izleri, bomba yanığı ayakkabılar üzerine kan düşüyor. Ülken gibi kanıyorsun, ülken kadar kanıyorsun yalanlara. Medya Pinokyolar büyütüyor umrunları pislikte bir nice yalancı. Sen kanmalardasın. Medya Pinokyolar büyütüyor burunları pislikte bir nice yalancı. Sen kanmalardasın. Arkadaşlar şu an çekiyoruz maçı. Ama böyle bir bravo yani bu bilerek kırışsa bu kadar olmaz yani. Acayip insanlar. Çok eski. İkisi de çok Demek eski. öyle ha. dikkatli oynuyor. Emin. Alırsan kullanacağız bunu gel bak. Ben çok eski niyetleri geçti. Çok keskinmiş. Abi çay demledik. Kaçak çay. Tiyatro uçağı değil. O da gösterişi de şey veriyorsun. Ya zaten ters. Neyse Cevahir Hanım. Ez خاصو Hemci Leyla ile. ورم جنبه Bak bak. ورم سیبا Ne uçağı mecmetiyle akar bu kadife jmrabsine çu basma jmrse. Mukobiya iç aslını iç Anadolu'da basma geldi. Burada giymez kalma kalın. Ne işte? Bu ince belli birindendir giymişler. Şeylerin, şeylerin. Hakikaten o ince belliydi değil mi? Tabii. Zayıf. Pensleri açtı. Aralarda pens var. Biz ondan aldık ya. Seninle kapıyor olsun. Ne diyeceğim? Siyah. Ufuk Bu yarın Ufuk. programda bir şey var mı? Bizim yani Ha, şu normal anda, şu anda Özgür Politikacı muhabiri var dışarıda. Ama, ama diyor ki bize hiç haber verilmedi daha önce. Şey, Yılmaz, Yılmaz söyledi değil mi? Şimdi biz Elazığ'da Elazığ'da gerçeğini söyledik. Şimdi Almanya'ya geliyoruz özellikle yazın. Politika şey yapsın. Yazmamış. Ya da yazdı. Emin sana. Öyle yapacaksın. Tamam. Bence. Keşke de böyle unutma. Canım nerelisin? Sen adına başka şey Ya ben, Lütfen diyorum. Ben hiç gelemem öyle şeylere. Abdullah Başkan bu arada kente ben bu akşam bugün nereye gittiysem o da benden önce gitmiş oldu. Şeyle beraber geliyor. Batman Belediye Başkanı. Yine hasılar. Feleknaz da geliyor. Aha. Yarın 17'de böyle bir şey mi yapılacak? Yani öyle bir şey yok. 17 yarın oyun tartışması. Yarın 17. 17. Yani program Hayır, program yapma adına çünkü her oyunun bir sonraki gün sadece Oyundan sonra ayrı yani televizyonda sizden galiba. Evet abi. Evet, onlar çekecekler. Biz de gelse zaten çok Çünkü şaka bir yana Arte, Arte Germany, Deutsche Welle Artı Almanya Bir, hayır bunlar oynayan işler. Ama bir de onlar mı tıkacak biraz bize? Gel seni bir ye gel. Gel seni bir ye. Arzu, Cevahir arkadaşımız Böyle, müdüremiz. Öyle mi? Diyarbakır'dan. Aa çok memnun oldum. böyle. Asker alın, bir Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz beraber mi geldiniz? Öğretmenim ver, ben diyorum ya böyle. Qiyafeta ne hoş ke ha. Tamam. Ha, karizma tamam. Valla. Ha. Ben bir sayfayı böyle. Gece yıkılıyor. Ondan önce. Teşekkür beni de- Sonra başımıza Erdem gelmedi değil mi? Erdoğan beni bıraktı. Bağlama getirmedi. Elin Hanım. Ya Erdoğan hazırladı bağlamayı. İki tane bağlama. Bunlardan herhangi bir tanesini götür dedi. Bırak Ama ben o kadar acele çıktım ki evden. Tamer'in şey Ama sana sana sabah getiririm sana ya. saat 10'da oldu. Onda olurum burada. Etkinlikleri. 8 mi artık? Yılmaz da beni arıyor aşağıda. Karşılaşamadık. Olmaz ki. Hasan. Hasan. Onun ismi Hasan. 40 yıllık Hasan. Şey 40 yıllık Yılmaz. Hasan. Oğlu Hasan. Git onu sen söyle 14 numara sığır kapısına gelsin. Hasan Bükey. Hasan Bükey. Kostümleriniz çok güzelmiş ya. Tamam. Pardon. Günaydın işte. Tek tek oysa. Hayır diğer arkadaş. Bayan. Devran. Devran içeri girdi. İçeri. Müdürüm nereye gittiniz? Ben seni karlarım. Cevher arkadaş nereye gittiniz? Dışarıda bekliyorum. Ben Evin hiçbir yere Hanım. gidemedim. Mina Janek Sravde. Akşam. Erdal beni bıraktı. Yok işe gitti. şimdi şeye gittik işte Kürt Derneği'nin Birlikte akşam kutlamaları var. Akşam bizi hapiste topladılar. Besle'nin konseri var. Gerçekten. He, onlar bizimkiler sağ Sen hakikaten kalsın ya. E valla Gel ya, çok eks- güzel. Beste Buradaki çocuklar öyle. Ya ben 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 insan gelemiyor. Besle'nin konseri var. yasaklar. Neyse bizim adımıza da dinlemiş onu. Başkan Ben gittim vallahi. Gelmiş. Hayır aşağıda olması lazım. Gelmiş. Eski başkanları. Düzeltirim ama sen. Eski başkanımız derken bizi büyük şehre alacaklar ya. Eski başkanımız olacak. Ha. Ya şöyle, Öyle hayır, benim moralim kadro olarak, bozmayın kadro valla. olarak. Ha, Sur Belediyesi Kültür Müdürü mü yoksa Büyükşehir? Su Belediyesi'ne Nevin Hanım'ın yerine mi? Sen biliyorsun değil mi? Nevin Hanım tekiyi düşürme için ne kadar uğraştı. Hala öyle duruyor ha. Nevin Hanım Hala yanına öyle. gidiyordu. Aşığım sana. Evlendi mi Nevin Hanım? Yok hala Ay öyle. yazık lan. Açılmadan iade olacak. Ay yazık. Ne o kadar bilerek. Kendisi Nereden Biliyorlar, biliyorsun? biliyorlar. Arzu kendisi Sibel'e feda etti. Dedi Sibel sen evlen ben evleneyim. Ha gelecek. Ben de aldılar şimdi gitti maşallah. Küçük kardeş. İkisinden hangisi Yılmaz abi? Öyle bugün Kaçak. Besle canım. Gözüküyor. Son 10 dakikamız. Ya, ya şu Çünkü o 5 dakika kala seyirci alıyorlar. Biraz da barıştı. O Galo mezinim. Aksesuarlarınızı kontrol edin. Hala. O zaman size iyi Bu seyirler. ayakkabı hiç buna göre değil ama. Bu şey düğmelerdir. Yani ne olduğu belli değil. Hadi. Hadi. Aa, ya. Hadi başarılar. Arkadaşlar iyi oyunlar size. Heyecanlanmayın buradakiler demiş ya aman. Ne heyecanı? Keşke anlatsaydı. Kim heyecanlanıyor? Şemsê, ka xewlê. Ji te re keko. Berwê îşev çi xwarin çêkirin? Keçê! Keçê! Keçê were te were em dixarin raçêne. Babûn axira. Gel girifçiya hatiye. Tu ömür me betonî bûye. Îzam tu her dawara min cî bikî ez ê xwarinê deyim. Buday. Xwedê qismetek neda rêya, xebetek neyne serê xwe. Ey tu tişkek dike. Tu meqlewî ne hewa. Divêm xwe re berdêl bikim. Lê emir mezin kiriye, tirsam kes berdêlê jî qebûl neke. Ji Hesenê Emer jî mêna wê ye. Ew ê here şik. Here kero. Ma qey tu qîzê 14 salî bide tu pê qayîl nabe. Wele ez nizanim. Lê ez nikarim bona Şemsê emrê xwe bi yeka pîrbûyî re bişewitînim. Xwedê dawiya me bi xêr bike. Ji vê zemanê tu tiştek fêm nekir. Hele ez binerim. Yekî bi Xwedê zarok, ker, lal her çi be. Wê bixwaze wer lezî be. Rehma bila bê qeza û bela be. Kî bixwaze qet neseknîne. Wele wisa be. Dê û bavê hûn in. Hûn çawa dixwazin wisa bikin. Malê, îvara we bixêr. Her bi xêr nayê be. We çi kir? Wele me bazariya xwe kir. Divê piştê şemiyê Patos du roj bone me bixebite. Got bi saetê. Min jî bazariya xwe gora zad kir. Dîsa Patosa deştiya me? Na keko çiyayên Patos kê ser min e. Lê welat digerînin. Saeta wan ji ya deştan erzantir e. Ez dibêjim qey em 15 saet bixebitin. Qasê deh saet pere bidin. Mazot û gubre bi tûmî avay em bêjin 22 saet Patos bixebite. Wele îsal ofîs li gora hesabê min zadê me bistîne. Bu. Em ê heta payîzê daweta Hemîdokê bikin. Dîsa we dest bi rewşa Şemsê kir? Law qal meke. La îlac e, muhtac e, îstîxfar e. Dema tasekî av vedixwe tim bi tirs vedixwe. Tu dibê xem hewca xwe lê dikî. Îstîxfar e law. Ez jî naxwazim xwe lê bikim. Çi be xwişka min e. Nazewice bila ama nezewice. Qet nebe ez ê bizewicim. Ez ê bibim mala xwe, bigirim cem xwe. Destek te ne tola! Hela bine, qala gotinê ji qala xwe mezîntir dike. Bavo ez namûsa xwe xwedî derdikevim. Ma hûn tim nabêjin namûsê avêtine ber kûçik. Kûçik wî nexariye. Hela li min xwedî nehiştibine. Li namûsa xwe xwedî derdikeve. Kero jina me tu tenê bi namûs î. Ma qey em gişt bê namûs in? Na bavo min got û min qet xem nekir. Nazewce bila ama nezewce. Ser seran ser çavan. Xwişka min e, ronahiyê çavê min e. Cê û li ser serê min e. Hela radyo veke, qala ba ya zat man veke. Bûkê. Geçen yılki tarihte rezervasyon oranı %98 iken savaş olasılığı arttıkça bu oran %3'lere kadar gerilemiştir. Çiye welatî tê bûne dora turîsta ye. Li Amerîka êrişê Îran bike. Bira tê çişme ne? La ma Amerîka ku dere, Iraq ku dere. Welleh welleh heta ku Müslüman nebin yek, ew kafirê kafir dev ji Müslümana bernade. Her tiştê wan bi neyarî ye. Batman'da genç kız intiharları durmuyor. Son bir ay içinde 33 intihar teşebbüsü yaşanmış, maalesef bunlardan 24'ü amacına ulaşmıştır. Son olarak dün saat 15 sularında İpekaz Mahallesi'nde ikamet eden Remziye Çatal kendini Xwedê dinya xurib ye. Ma mîna berê bona lîtrek mazot tek esnatorê min ê bigota rast e. Îro her gund bi dibistane bi ava elektrîkê bi rê ye. Lê gel dixwe. Heçî qîzên ku xwe dikujin rastî rastî diçin cehenemê. Bi min keçên diçin bajêr ji ser xwe diçin. Ma tu carî qasî gundiyan zor û zehmetê dibînin? Ger biçana bênderê, biçana patozê, biçana berfest tu carî mirin nehat çêwa. Rast e, lê ew qasî biwestiyan ku tiştekî nedikirin. Kerem ku xwarin amade ye. Kerem ku baba. Bereketa Xwedê dakin, bakın, bereketa. dibêjim, Xwedê bêje erê heta êvarê em ê zadê xwe biqedînin. Bila Xwedê be keko. Sib dora zadê wê ne? Na, sib dora mala Şerefoyê, paşê dora me. Kuro Refîqo, tu jî mîna min bejî me ha, ma qine nêta te û zewacê tune yî, ma neke. Keko şens û zûd xerab bû. Tu xelkê ne bi her awayî karê xwe pêş dibin. Qet nebe bi berdêlî merdêlî kerkoteke ji xwe re tîne. Zarê wan hîn 11 12 salî ye dizewicin. Mîra Hesenê Felî. He. Xwişka min jî îro emir mezin kiriye. Ez nikarim para berdêlî ji kesî re bikim. El xelkê te bi şaş metal dikin. Ez û tu jî em ê herin ber doran axira gund. Bi rastî xwişka min Şemsê jî emir mezin kiriye. Kes wê jî berdêlî naxwaze. Ez dibêjim ku. Bê çilo? Kuro niha xwişka xwe bivre berdêlî bi til nabin. Hela min xwişka te 30 salî ye. Kuro malê ger ma qira xwişka te 15 salî ye. Ez dibêjim ku. Hela bêj. Kuro îro ji em xwişka xwe bivre berdêlî bi til. Ê. Paşî du yan jî sê salî gava destê me fireh bû, em her yek ji xwe jinekî din bînin. Ji ber ku berdêlê kî pêşiyê bîne ê din wî nîşan bide ew ê ji xwe re bîne. Ma nabe? Dibe. Pek bi xeyr tune ba. Pek dibe tu ji malbata xwe re bêjî ez jî ya xwe re. Û ku ez ê bêjim. Çiyê lo hûn li vê alavê pist û pistê. Hela we keko hela we tiştekî bi xêr e. Bila bi xêr. Qaçana bi dinya karekî bizim. Kuro law hîn jî bi xêr tu hîn jî. Hîn jî bi xêr. Erê. Ma qe newlê bav re bizewicin. Hemî gul re fêgerrik. Lo Elifo ez ê serê te da paraya me bişkîm ha. Heta tu kar derf û kotê xwe me dike her xwe na paraya me amade bike. Ez herim ez hêviya mazotê me. Bila were ez perê mazotê bidim paşê ez herim. Te siktir bêhstir. De bakın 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 ha bakın menere bakın De bakın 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 ha bakın menere bakın De bakın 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 ha cehimi şor merakın De bakın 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 ha cehimi şor merakın Bereket afeti dakın bakın menere bakın Bereket afeti dakın bakın menere Çûm siya darê min dî yek dewir Bejna wî bilind da min derd û kul Min silav lê da wî neda ser min Ew ket riya xwe da min derd û kul. Malê! Roja we bi xêr! Kerem ka be Xaso. Nikarê xwe lê bide. Şemsê tenê xebite. Xeynî te kes nîne? Dibînî ez tenê me û di ser de ji ker ji bîrstûna ku îro gundikê ji cem Patosê ne. Baş e, zehf baş e. Tu çi dixwazî? Bav û birayê nav zewiyê ne. Ere ji wan re bêje. Na xezala min, min dît ku tu bi nexweşî ji nav zewiyan tê, min got ela ez hel û rewşa te bipirsim. Tifî! Hey bê! Tu qasî bavê min ê, tu ji porê xwe yê spî ji qeyfe dîne? Ê min deh carî ji te re got were ez ji te re bizewicim, te qebûl nekir. Rêşaş, ma tu nezewicî? Tişt pê nayê. Ma tu yê birçî bimayî. Min ê ji te re jî xaniyekî vekira, ez û tu û hêviya te mey di nav hev de biqedanda. Lew here niha li pê te mîna kûçikekî bikuje. Arif, li benda mazotê ye, ma qey ez pê nizanim. Ez ê gazî gundiya bikim wê gundî te birezîne. Tu dizanî. Ma te pêre te negotî kes li gund nemaye. Tev çûne dora patosê. Heta sibê bang dike. Ez ê bêjim wê bangê nekir. Ji xwe tu pîr bûyî. Ê gundî bêjin jana mêr li serî ketiye. Tu çi ji min dixwazî? Bê bibî ya min. Ez qurbana te me here, ji xwe hemîd mîna dînayê wê te bikuje. Hema tu bi bavê min dikuje bila bikuje. Qet nibare min ji bavê bixwaze ez te qebûl bikim. Niha. Çi niha? Niha tê bibî ya Gelo min. tu tê bibî ez te bikujim. Bakın menere bakın, de bakın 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 ha bakın menere bakın, de bakın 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 ha cehimi şor ve bakın, de bakın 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 ha cehimi şor ve bakın. Ma çima dikî? Ez sozê didim te. Roja ku te xwest ez ê bim te ji dê bavê te bixwazim. Qet xem neke. Tu amin î. Ez di nav agirekî de me. Ez tenê nêlibim. Li hemûyê cîhanê mîna jana zirav. pê dikeve. Der û her digire. Jan e jan. Zimanê te jî pir dirêj e ha! Qet nebî, ez zanim wê qut bike. Te janekî zirav berda dilê min. Belê, ji xortaniya min e. Evîn û hezkirina min mîna janek zirav dilê pîrekan digire. Mîna jehra mara ye jan. Jana zirav bêheşiya mirova ye. Janek bi der û dor girtiye. Mîna jehra mara ye. Deva ez çûm. Gava dilê te kişand, xwe nîşanê min bide. Xweş bikin. Te janekî zirav berda dilê min. Agir bi mala te jî bike. Wa, tişkê tu çima digirî? Ka te xwarina xwaleyê jî amade nekiriye. Ma çima te şandin malê? Bona jana zirav bi dilan ve bikeve. Bona agir bi rojê ve bikeve. Bona keze bişewite. Mijê çi xwişkê? Xêne tav ket mijê. Jane, jana zirav e. Şemsê, heş di serê te de nemayî. Tu gêj î. Çima tu ne van pertalan? Rabe ser çavê xwe bişo. Av nikare agir bitefîne. Jana agir bi dinyê veke. Jane, jane. Şemsê, Şemsê, Şemsê! Ku xwişkê, heş di serê te de nemayî. Ez ê nan û fekî ji paleyê re bibim. Dayî ji te re bişînim. De bakın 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 ha bakın menlere bakın. De bakın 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 ha bakın menlere bakın. Elam gundiyan neresi iştir? Gundik işimizin para birine bir çeşittir. Law şan mesele. Xezara bikine bilokekî muhiliye. Keme besme bangi bele gund kim biraz ser buxin. Ela xwedê dawiya ne çalak ki. Law derdê wê mêr e. Navz û tîjê xwe nime dike. Ma we nebîstin heta sibê qala janê kir, giriya bang kir, janiza pê ketî. Bavo qurban bavo, em wî bibin doktor. Çavê me lê nabe, halê wê ne tu hal e. Gelo tu dibûyî? Wexta me nerê ne Şemsê, bavê min a xesmet li kar de ji kar min de berde xwe bibin bajêr. Tu tişt pê nayê. Hûn ê bibînin. Em guh nedin ê di hundirê du sê roja de mîna hesine wê rabe ser lingan. Babo, pişt li vir in dixwazim tiştekî gore biaxivim. Kerem kelayê min. Do, ez û Refîqeya pê Feronekê axivîn derheqa zewacê de. Hûn zanin, Delala qîza Fero jî emir mezin kiriye. Vay, şirîkantî. Fero hişme. Na lo min wiha fêm dikir, ez bi wî dikenim. Arif bisekine, hela birê te dibêje çi? Ger destûra we hebe, dixwazim Şemsê ji xwe re bikim berdêliya Delalê. Bi vî awayî heme netaweta xwe deynin û him jî ji derdê Şemsê safî bibin. Tu Delalê qayîl î? Qayîl nebe ez ê çerkundayê. Ya na her roj di roj di hundirê xanê de me huzura xwe winda bikim. Û ji aliyê din gelo fîs zad bi erzanî bistîne. Ez ê çawa ji ber vê ji me re ji min keçekê bixwazim? Ancax têra mesrefa we bike. Li zorê bi dewam bila ew werin bixwazin. Çi ferq dike? Çawa ferq nake? Gava ew bixwazin em çi bikin ev ne kes nameşe û neheq in. Ji ber ku ew li ber deriyê me geriyane û ya din aliyê çi hêz û dawet û mesrefa din, em bêjin çi ew ê xwe bidin ber xwestekê me. Tu car ji bîr neke. Her tim tiştê ku tê xwestin bi qîmettir e. Ku babo, ez ê ji Refîqo re bêjim bira xalê Fero xaltî Eyşa li werin, Şemsê bixwazin. Îda xwe miya sêviya bi dizîka nadim. Her sê çar zanê min ji bira bicerbiya xwe. Bila destvala jî nê. Ku babo, Ez ê ji Refîqo re bêjim. Jiyana min vede. Jiyana min guher. Ya Rebî! Ez ê vê diznê heta kengî veşêrim? Ma min çi guneh kir ku te vê bela anî serê min? Ev jana kur te avêt kezeba min. Hingî ez tiştî nimir ma min diçike. Hela vê verşiya. Ya qenc ez em ji dê bavê xwe re bêjim. Hema çi dibe bira bibe. Wê em bikujin. Lê ez bêguneh im. Ez canê xwe parî parî jî bikim kes min bawer nake ku. Wê bêjin ger dêlik terîkir neke nêr pê ve nakeve. Kero xaso, Xwedê ev jana zira bi dilê te jî bixwe. Hela te çi ji min dixwast? Tu ez ê ji kê re bibêjim ev qebhet aniye serê min. Ez ê li diya xwe re bêjim. Ew jî pîrek e. Wê ev fehm bike. Wê fehm bike wê çi bike. Her serê me destê zilaman de ye. Zilam çi bêjin gorî xwestinê wan dibe. Gelo li vê dinyê tu kesî din wekî min bêçare heye? Ma niha ez ê çi bikim? Ez ê ji Erîf re bêjim. Erîf qenc e. Wê fehm bike. Em jê vê jana zirav qayîl nebe. Alîkariyê bi min re bike. Lê Erîf jî mîna Hemîd bike. Bavê min, bavê min qasî golika belek, qasî mîha dermanê qîmeta min li cem bavê min e. Ez çi bikim, çi bêjim vala ye. Kero Xaso, Xwedê heqê min ji te re nehêle. Hêviya min ew e ku ji Xwedê tiştê tu bi serê min kirî min di serê jin û qîza te de jî bê. Ya Rabbî, niha ez ê çi bikim? Li gora kirina dîrok û erd û ezman. Li gor destûra Xwedê û qewla pêxember. Li gor namûs û şeref û heysiyetê. Te li gor hemiyê vana bênamûsî kir. Di nav neyaran de te ez to nexweş kir. Te me rezîl kir li hemiyê welê. Ma kî ji te re got deviya xwe hilde? Em ji malek mezin in. Ez nadebim. Kî dikare ji min re bêje dergîstiya te qehp e? Bona te. Bona te min jiyana xwe bi delala reşik ve şewitand. Tu li reşiya me yî. Kanê pitika min, ez dayika wî me. Min ev lawê di zikê xwe de xwedî kir. Destê xwe yê qirêj ser wî bikişêne. Ew ya min e. Kanê wer dest ne bide min. Ma ez çi bi xerabiyê dizanim? Qasî bavê te. Tifê, tu çiqa bênamûs î. Kanî tu dergîstiya Refîqo bû? Hin heftiya pê em bona kara te neçûn bajêr. Te çima wisa kir? Ez ê wî Valdez dest ser jê bikim. Keko ew bê guneh e. Keko mir. Keko mir. Te keko kuşt. Te janekî zirav berda dilê me. Em bi jana te mirin. Jana te me kuşt. Em bi jana te mirin. Ma hûn ê hîn bihêlin? Bravo! Hevalno, rayên me hêva, werin bendê, raja namûsê, de bakin, bakin! Bakın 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 ha bakın nelere bakın De bakın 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 ha bakın nelere bakın De bakın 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 ha çekildi şöyle bakın De bakın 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 ha çekildi şöyle bakın Bereket aferi bakın bakın nelere bakın Bereket aferi bakın bakın nelere bakın De bakın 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 ha mis gibi şöyle bakın De bakın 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 ha mis gibi şöyle bakın De bakın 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 ha mis gibi şöyle bakın Şemsê! Qîzê Şemsê! Hin manî av bişîne. Paşê zîtaşkê amade bike. Xewn e. Yan ez ê bimirim yan ji tevî pisika xwe. Ma ez ê ji kê re bêjim? Wê çi feyde bike? Yan ez ê wisa bimirim yan ji tevî pisika xwe. Şemsê! De zû hin manî. Bûdayê. Bînim, tahtê bînim. Te çima wisa kir? Ma tu ne dergîstî? Ma tu ne bû kamera feroyê berdeyna birayê xwe yê? Çi qesma be? Heta me yekê me îdare de we daniyo. Te çima wisa kir? Te çima ji me re negot? Me yê xas xwe bikuşta. Ma çi sucê Qasoyê babo? Qaso çi li ser wê? Qasî bavê wê ye. Ger wê tengê xwe kir nekira Qasoyê çi me bikira? Yara bibî qas. Ya min şertiya wê da bû min ya. Ma çima gava Erfa te tiştekî jê re negot? Nayê bîra min, tenê janekî zirav. Bê, ji wan çend pir tecbîr bigota. Min ê kuştin kuştkar weşanda. Ez tirsiyam. Tu tirsiyay, wa xanim, Fatos lê nay, avkişandin lê nay. Dayê tu bi guhdarî bike, tenê janekî. Hey, tam! Tecbîr bigota min ê kuştin kuştkar weşanda nebeybi. Wey kûçik bo, tu çi ker kurî kirî? Bavê bavê min qebûl, nisekine tu çi bixwazî qebûl. Nabê Te lezîkê. Tu çi bixwazî qebûl. Arif, vê kûçik bavê bibe oda hundir. Em pênc deqe di nav ev de biaxivin. Rahmet bira beyo jî bê. Hûn dixwazin em vê qehpê bidin vî kurê kerê. Dikişe ser namusê me. Em jî em namusa xwe bidin destê wan. Hemîd baqil be. Em ê bi şertê wisa bidinê ku wê dergê xwe jî bifiroşe. Çawa? Çawa? Niha em gilî bikin qet nebe 5-6 sal ew ê hepsê de bimîne. Bila te û Arif bizewicîne. Terektorek ji me re bistîne. Cotik ga. Xalata ap û xalan jî ji bîr mekin. Arif, wê ku ji xwe bîne. Kerkurê. No em çi bikin? Em te bikujin bavêjin girê so, kes salekî destiyê te nabîne. No em çi bikin? Babo qebûl. Suç suçê min e. Ji xwe dilê min bijiya bi Şemsê. Ez gotina dawîn dibêjim. Tu yê vezirê gund bîne û Şemsê bixwaze. Qelenê wê, zewaca her du layê min, cotika, terektorek, xelata xalo apan. Giran e. Pir giran e. Ez xwe bifiroşim nikarim bikim. Giran e. Gava tu dora namsa xelkê li geriya te hesabê xwe bikira. Giran tim qijim! Tu zanî. Dixwaze em girî bikin. Qet nebe 5-6 sal heps, xisar. Haa! Di vegerê de gelo pîreka te mîna îro ji be. Qîza te hîn qîz be. Ez nizanim. Tu zanî. Hin perê tê hazir tune be, heta zadira be em ê bikarin sebir bikin. Dixwaze destûra Xwedê û qewla peyxember qîzê bixwaze. Dixwaze jî her tu zîndanê. Ez destûra Xwedê û qewla peyxember qîza we dixwazim. Qîza xwe mîna sêviya bi dizîka nadim. Here bi sê çar zilamê din jî bide cem xwe. Baba bu emrê we ser seran ser çavan. Tenê rojekî moletê bidin min ez ê li gor xwestekê we bikim. Li rasttir bi hev. Heta 24 saetê bersivekî neşîne em ê te ji paşveşina te derxînin û bikujin. De bakın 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 ha bakın menere bakın De bakın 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 ha bakın menere bakın De bakın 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 ha cehil şöyle bakın De bakın bakın Babo. Me li jêr nihêr nêzîk bû. Li jor nihêr dûr bû. Me dît nedît çare nîne bi vê avayê biryarê da. Dema delalê qenaetek wisa bike, wê qebûl bikire? Rast e. Tu carî nayê qebûlkirin. Lê em çi bikin? Çareyekî din tune bû. Yan û ger hebûya, beyî ku navê mirov derketa em ê gora wî gavê xwe biavêtina. Lê nuha bi rastî jî em ê çare man. Yekê min dawa zewacê ji te re nekir. Gava nêta min tiştekî din ba. Min ê çima qala tiştekî wisa ji te dikira? Hûn dibêjin? Nîşanê xerab in. Bila xelk bêje li hev nekin. Erga hûn xera nekin, em dikarin xera bikin. Lê em naxwazin navê qebhetekê wer ser te re bê. Hûn xera bikin, çi xerabiye be eydî me ye. Çi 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 çi? Bavo ma em merivê hev in. Em ji bav û kalan yên hev in. Ne îşê jin û qîzaya mervantiya me. Bi dayînê stendinê me re mezin dibe. Bila bêdeng ew mesela hanê di nav me de safî bibe. Ya na dilê me jî serê me jî biêşe. Ma çi hewce dike ne wisa? Keko, ji xwe nêta me ne zewca bira Xaskoyê. Ew şertê ku me dane ber xwe biçirîne. Bisirîne jî nikare bîne jî. Lê nêta we çi ye? Kî namûsa xwe bi xwe re difiroşe? Bira xelk bêje, bi rastî jî zarê Sêlî mêr bû. Bona ku xwînê nerjînin, hemû rê û rêçikan dan ber xwe. Ê xasiko bênamûs bû, tu carî bi qenca wan fêhm nekir. Gotina wê dawî çi ye? Mîna ku bavê min got, nîşanê xera be. Ez nîşanê xera nakim. Ker û kuşka ser xwe nakenîm. Belê, heqê te ye. Lê tu çawa bikî? Bi Şemsê re bizewicî? Tu pîreka wis qebûl bikî? Na. Madem ku ez serî min gerandiye, ez ê ji nîşanê dû dirêj bikim. Bila qîza we bala nivîsî. Gelo nayê zanîn ku tu dibêjî çi? Dawî doza te çi ye? Kesek te nexapandiye. Em mîna camêran dibêjin kahpeke pedekê anî serê xwe. Bila haya te jê hebe. Nêta me xerab ba. Me ê qîzikê bi pê xazo bixistana. Qet haya me ji tiştekî nedibû. De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha cehildi şöyle bakın De bakın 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 ha Bisekine, bu konuya ki. Tiştek ku muhabbeta teşviqası qet nabe. Ez xwe û zemiya xwe jî bifiroşim. Nikarim nîvî nîviyê xwe sekê wan bînim. Ji xwe emrê te mezin e. Min digot ez werim dora te. Wê te bi rehetî bidin. Ma min çi zanibû wê te bidin mala Fero? Serkûçika! Te ve qewet anî serê min. Ez di navbera Xelîl û Celîl de mam. Nekarim ilmekî rehet bistînim. Bi roj tirsa gundî ez sikê xwe girê didim. Bi şevê ji tirsa malbata xwe re. Ez dibêjim nebimim. Wê ji ber pitika sikên dilê wan bimişewte. Xwedê navê te biqeleyne. Te nekuştine her çi dixwaze bide wan. Şemsê, îmkan nîne Şemsê. Ez xwe davêm bextekê. Tu were ez te birevînim bajêr. Em mehra xwe ya hikûmetê li wê bibin. Hela bila pitik were dinê. Ez ê li ser û hêl binêrim. Wê gavê tu kesek dernekeve ber rêya me, em ê ji vê girr û kîrê xelas bibin. Serkûçika! Ma girê te bi jin û zarokê te nayê bi min jî nayê. Ez xwe çi bikim ji dehla te? Sibdu sibdu yeka din bêrî ser min wê kê bêje çi? Ez qurbana te bim, tişkî wisa dibe? Ez çawa yeka din tînim ser te? Tenê lawê min e ku gel kuçika te law be. Heta ez li dinê bim, nahêlim neynoka tir kevirekî keve. Lê baweriya te ji Xwedê be. Ez nikarim ji bin xwestekê malbata te derkevim. Berî ku te vê qebheta anî ser navên te bifikiriya. Xwedê gumanê min te nakî. Tu bi kevneşopa zanî. Xwîna ji birayê re helal e. Heta dergistiyê min e jî. Qet rew çare nine. Tu bi min re nayê? Na, hezar carî na. Tu xwe ji ber xwestekê malbatan didî alî. Na. Tu rûreşiya mezin dikî. Na. Tu birîna min kûr dikî. Na. Tu neyar î. Na. Tu neyariyê him li min him jî pitika min dikî. Tu vê bextiyê ser min vedikî. Dîwarê hewsê û deriyê bi ser min vedigirî. Şemsê. Şemsê wê neçevanê mirova pê nedikeve. Ka em herin. Heta sibe em ê bikaribin bigihêjin bi xetê. Ka em herin. Na. Min rûreşiyekî nekiriye. Ez narevim. Min nebirine çi dike? Ez ne zînekar im. Qasî ewrê li jor pak im. Min birê ji min jî kes nikare vî rastiya bigeherîne. Dem giran dibe. Ka em birevin. Na. De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha bakın menlere bakın. Esnaf tu bela sebeb dindirê dikî. Ema niha ez gustîlkê bavêjim û bêjim min qîza we di nava şiyê de dîtiye. Kî dikar çi ji min re bêje? Tu çima ewqas serhişkê dikî? Were, hîn rê nêzîk e em biqedînin. Wela keko hûn şirîkê hev in. Hûn axifîne hûn safî bikin. Tenê şertekî min heye. Bêje, şerta te çi ye? Şertê min ew e ku ez ê dev jê berdim. Ne pê û ne di xaskuj. Law em bi vê qebhetê çawa bikin? Ez nizanim û bi min jî nakeve. Madem ku me vê qebheta kiriye, bila vê qebhetê jî bijî. Mam dengê te çi gote? Tu qala çi dikî? Dixwaze em her duyan bidin ber destê te wan bixelqîne. Yan jî em kêrkê bidin te her duyan ji ser jê bike. Keko ma em kureşî kirine her cûnê a bizewicîn. Ma kijek tê bêne nivîsandiye. Ev ne kevne şopê hezar sale ye. Ne kevne şopê bav û kala ye. Heyo! Hey! Her şey sê dike. Hemîdê me ez qurbana çavê te bim. Niha tu hêrs bûyî. Yo! Ez wê dêlka bînim. Ya na ez herim torê bigirim peyna bîn na! Bû, tenê tu hêrs bûyî qurban. Kurê min aşik kir. Madem ku dergîsiya min e, êdî doz doza min û bisekinî. Şter! Xwediyê dozê tu bê demança bikuje. Demançeya min ez ê bêjim min kuştî. Bê çi? Tiştekî nabêjim. Daxwaziya te dibêjim. Tu bê demança bikuje. Heta ku dilê te rehet bibe tu ê gulan bireşînî. Çima tu nakujî? Tê xwedî nake. Tê bikuje. Ji te re. Ez xwe jî karim. Ez nejim ku ji ber guna xwe birevim. Lê berî we heq nagihîjim, ez nakujim. Refîqo, ez ê we her duyan bikujim. Bêbextiyê bavê min stiyê we ha. Bêbextiya çi? Bêbextiya çi? Bêbextiya çi? Ez ê bêjim em bi bêderê bûn. Ez tu ji kes to giyaştiye xwişka min. Ji xwe dergîstiyê wê bû. Lê we heta aniye ser wê. Ji xwe me qasî çend mehê din dawetan tênî. Wan her duyan kuşt. Bi vê reşiya ser navê xwe paqij bû. Bi vê reşiya ser namûsa xwe paqij kir. Wisa dibe? Paqij dibe ku dê bikuje. Belê, ji ber. Law, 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 şikestê derbarê ye, ji deriyê kelarê derketiye. Tirsa bi xaxê karî ber serê xwe. Îcar bi rihek û li ku bibînin ger nekujin ez heqê xwe li we helal nakim. De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha bakın. Gotina te ya dawî ne? Belê, min û Reşêkî nekiriye. Ez ne bi qenaet im, ez narebim. Ez qenaet im, qebûl nê were, rê dûr e, wexta rengê em here. Ez zanibim êm li vê qadê bire ji wî nin ez dîsa nayêm. Sedemê vê jayê ne ez im. Şemse, her du birayê te tevî dergîstiyê te peyve ketine. Di destê wan de çek hene. Ev hatina wan ne ji bin axêrê ye. Ka em here wê ve erdê ji mîna me ser jê dike. Ka em here. Dixwazim bira gula bireşînin, ez narebim. Şemse! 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 Ez gihîştim we. Bê namus im. Hûn direviyane! Bê ku ez nedireviyam, tu saetên min benda avê me. Gelê min bi te bawer kiribû. Min digot Şemsê bê guneh e. Bi zorê pê kirine. Lê niha ez dibînim serê rûreşiyê tu yî. Qapa rûreş. Tê bibînî. Ez ê te bînim keskê te biaçikînim. Li gor kevneşopa bav û kalan. Li gora kirina dîrok û erd û ezman. Li gor destûra Xwedê û bila pêxember. Li gor şeref û namûsa hesiyetê. Li gor hemûyên vana bênamûsî kir. Di navê wan de terorîstiyê me xwar. Te merezî kir li hemê welê. Ma kişt dergo terê xwe de. Ez bêguneh im, ez ne rûreşî me. Ez malek mezin im. Ma kî kar ji min veje dergîstiya tu qehpe. Ona te, ona te me emrê xwe bi te re rare şik ve şewtan. Tu rûreşiya me yî. Ez bêguneh im, ez ne rûreşî me. Ez ê te bikujim. Te serê min hîna rûze me her kir. Ma ez çim kara me yê zaro qasê ma bile me. Bê tu çiqa bênamûs î. Anî tu dergîstiya Refîqo bû. Hîn heta pê re bona karê te ne çi baş e. Te çima wisa kir? Ez ê her carî ser lê bikim. Bê ku ez bêguneh im. Keko min! Keko min! Te keko kuşt! Te jana gîzira mir da dilê me. Em bi jana te mirin. Jana te me kuşt. Em bi jana te mirin. Ma hîn nivê lê bê dêzine kere bak be. Bravo! Hevalno! Rayên merheba! Werin bênderê! Bêndera mirova ye! De bakin! Bakin! De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha bakın menlere bakın De bakın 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 ha cehimi şorbe yakın De bakın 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 ha cehimi şorbe yakın Bereket afeti takın bakın menlere bakın Bereket afeti takın bakın menlere bakın De bakın Bakın bakın! Mis gibi şorbe takın De bakın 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 Belê. Ez naqedim tu carî. Ez li çar aliyê welêt, li çar aliyê dinyê her tim zêde dibim. Etiyopî ji min re dibêjin Emîne. Gelê min dibêjin Şedo a. Li Batmanê ez keçikê xwe dikujinim. Li Mêrdîn ê ku têne rejimandin. Li Afxanistanê carna di nava burqayê de tême qemçîkirin. Li Îranê daliqandin. Ez ne hawa me ne jî jandar. Gulbihar im ez. Zozan im. Ez Şemsê me. Stûxwar im li ber dîroka dibîye. Paşê çi bûbû dîsa? Me di televîzyona de, rojnameyan de, guftegoyan de xwendê û xwendê. Şeş me. Mîna giyayekî. Mîna rêhek lawaz bi jiyanê ve girtin. Mîna kelemek di wijdanê mirovahiyê ve çûn. Qîza mîna gulekî şeş meh li dinê ma. Ez bê miradê dilê xwe mirim. Xwişka min ê tekane bû. Bi 24 salî min ceza kirin lê ez ê salekî din bêm berdan. Ji Ez ber bê ku guneh im. rewşa min wan qenc xuya nîbû. Ez bê guneh im. Ez ne rûreşî me. Ger ez reviyama min her tiştî li xwe heq dikir. Lê ez bê guneh im. Mîna qîzên Batmanê, mîna qîzên Afganistanê, mîna pîrekên li Îranê. Min dizanibû lê çi bikim. Kevna şopa hezar salî stûyê min xwar. Îroj ez ne mirî me. Di çavê hemû stûxwaran de dilopekî hêstir im. Ne li goristana Amedê me. Ez di hemû zinarê bi xwîn de dijîm. Xwîna mîna dimsê ser axa welat rijiya. Türkiye Kürdistan'ında bu oyunu kamusal alanda ilk defa oynanan Kürtçe oyun olarak seyirciye sundu. Gerçekten e, büyük bir müzik oyunu. Bazı dostlarımız var, bazı abilerimiz var. Belki burada adet olmayabilir. Ama bizim de o müzik oyunu hep birlikte gösterdiler. Belki bize fazla gösterdiler. E, Su Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Demirbaş ve Büyükşehir Belediyesi Kültür Müdüremiz Cevahir Sadak'ı alkışlarla sahneye Aslında. Kendi dilimizle konuşma bir zamanlar yasaklanmıştı. Ama tabii bugüne gelmek çok kolay olmadı. Bugün Kürtçe tiyatro oynuyor. Başarımız. Tabii ki bizi bu güne getiren değerlere bağlılıkla bunlarla da yetinmeyeceğiz. Ama istiyoruz ki bütün insanlık, bütün yeryüzünde artık insanlar özgürleşsin. Ama biz erkekler kendi özgürlüğümüzü istediğimiz gibi köleleştirildiğimiz kadınların da özgürleşmesini istiyoruz. Bizleri de özgürleştirmek Ez dixwazim êdî ser rûyê erdê tu xwînayekê neyê rijandin û xwîna jina tu kes tu cara neyê rijandin. Silav û rêz aşîtî serkeftin ji me te re. Sene derken Entschuldigung, darf ich eine kleine Bitte äußern? Kannst du übersetzen, Ufuk? Weil wir gleich noch eine Vorstellung haben, ob wir diese Gespräche unten führen können, damit die nächste Künstlerin etwas Ruhe hat, um sich vorzubereiten. Biraz sonra bir oyun daha var. Bundan sonraki oyun için e, sanatçımız burada biraz dinlemesi lazım. Lütfen bize biraz çabuk buradan çabuk da kahveyi aşağıdan. Unten haben wir ganz viel Platz, ganz viel Zeit, ganz viel Raum und ganz viel zu trinken. Okay, danke. Okay, okay, okay. Benim çiçek de Kerem. Bu bende kalabilir mi? Peki başka bir yerde daha oynayacağız. Ben de çikolata istiyorum. Bir şey lazım olursa. Tamam. Arkadaşlar yemeyelim arkadaşlar. Hadi hızlı hızlı. Leyla, Leyla malzemeleri topla çabuk çabuk. Hayır yani başka bir oyun var arkadaşlar. Saat Al, Emrah. Hemen hepsini topla. 15 dakika içinde buraya koşalım. Ya, vejetaryen Alman. Burada poşet Vielleicht darfst du auch mal halten, dass du auch mal hier bist. Leyla beni iyi çek ha. Herhalde zaten Emrah, al güzelim. Makyaj malzemelerini koy şimdi. Dann noch eine, ich sag mal, Preisinformation. Ödül, yani ödül hakkında bir enformasyon vermek istiyorum. Ich habe mal ein bisschen im Internet rum recherchiert, mal geguckt, was die billigste Methode ist, um mit der Straßenbahn hierher zu kommen und wieder zurückzufahren. So, ich habe deinen Preis falsch verstanden. Ah, ich habe okay. Preis Geld, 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 Mann, ja, ja, Mann. nicht den von also, Vorabpreis, sondern so, ich habe gedacht, vielleicht gibt es. Nein, Ödül değil de bilet, tramvay biletleri vesaire o konularda internette araştırma yapmış. Es gibt ein Tagesticket für fünf Personen, das kostet 8,50 Euro. Und das ist sogar über. Also Sie haben angenommen, dass der Bürgermeister nur begrüßen wird und dann also wieder Platz nehmen wird. Aber und Sie haben auch angenommen, dass eventuell so die Aussagen übersetzen würde, aber mit dem ist es nicht so. Ja. Okay. Gut. Also war keine Şimdi sizin yaptığınız siyasi tiyatro, onunla nasıl yani Brecht'in yola çıkarak mı yapıyorsunuz ya da Brecht'in ne kadar önemi var sizin çalışmanızda? Yani çok büyük anlam verdiğin için söylüyorum. Tercüme edeyim ondan sonra. Kann er selber übersetzen. Ach so. Ja, komm. Nein, er hat in dem Interview das dann würden, also bezeichnen würden als ein bestimmtes Stück, dann, wo diese Bezeichnung gibt, gibt es auch Ecken. Und das möchte er nicht. Das, also Konturen würden dann sein und das möchte er nicht. Evet, köşeler güzel. Ich kann euch nicht sehen da hinten, wenn ihr was sagen wollt, dann müsst ihr das ein bisschen laut geben. Ne? Sizi göremiyorum, bir şey söylemek istiyorsanız. Ben oyunu iki yönden çok olumlu buldum. Ich habe das Stück aus zwei Gesichtspunkten sehr positiv empfunden. Bunlardan bir tanesi sizin de dediğiniz gibi çok gündelik ve çok önemli bir mevzu ve tartışılmayan bir mevzu bir taraftan da ne yazık ki. Einerseits ist es so ein Thema, was also aktuell ist und wichtig ist und man ja, bedauert, dass es nicht darüber mehr diskutiert wird, also nicht auf den Tisch kommt. İkinci olarak önemli bulduğum şey de kendi kültürel özelliklerinizi turistik bir şekilde arka arkaya türkülerle, şarkılarla ve halk danslarıyla arka arkaya getirip bir kültür sömürüsü yapmamanız. Yapmanız mı? Yapmamanız. Yapmamanız. Yani yapmamanız. Yapmamanız. Zweitens finde ich wichtig, dass die Kulturbausteine, also sei es İstiyorsanız çok kısa bir şekilde tekrar bir çevirebilmeniz için kendi kültürünüzle ilgili türküler, halk danslarını turistik bir gösteri gibi arka arkaya yığıp bir kültür, kendi kültürünüzün sömürüsünü yapmanız. Also zweitens finde ich wichtig, dass Sie ihre Eigenart der Kultur durch zum Beispiel Lieder, durch Tänze und derartige nicht hintereinander als eine touristische also Darstellung dargeboten haben. Das finde ich nicht, dass, also Kultur, dass das Kultur nicht missbraucht worden ist. Şimdi olumsuz bulduğum, önereceğim ve soracağım bir şeye geçmek istiyorum. Nun möchte er dahin Stellung nehmen, was er nicht positiv war als negativ empfunden. Siz bir kült, bir biçem olarak bir şeyi seçmediğinizi söylüyorsunuz ya da ona sığdıramayacağınızı oyununuzu. Sie sagen, dass Sie dafür keine Bezeichnung finden. Ama ben daha çok 19. ve 20. yüzyılın melodramatik ögelerini görüyorum. Aber ich finde eher so die Melodramen aus 19. und 20. Jahrhundert. 20, yani köy oyunları, Türk oyunlarında da bu çok hataya düşülüyor. Siz de zaman zaman melodramatik yanı ön plana çıkartarak bence bir hataya düşmüşsünüz. Wie auch in türkischen Dorfstücken, Theaterstücken zu finden ist, dass diese Melodrame, dass es in Vorrang gestellt wird, dadurch, also findet er, dass es als falsch oder als, dass sie dadurch in einen Fehler begangen haben. Çok güzel bir dilde örnekler veren bir ilk, Türkiye'deki ilk tiyatrolardan birisiniz. Sie sind eine, also einer der ersten Gruppen, die in einer schönen Sprache zum ersten Mal dieses Stück also darstellen. Kendi dil olanaklarınızla, pardon. Auf die Bühne darstellen. Kendi dil olanaklarınızla yeni bir anlatım arayışına gitmeyi düşünür müsünüz? Aslında benim önerim de bir taraftan bu. Böyle bir şey düşünür müsünüz? Denken Sie daran, dass Sie Ihre, also mit Ihrer Sprache auf eine neue Art der Darstellung gehen würden? Kültürünüzle ilgili olarak tabii. Und in Bezug mit Ihrer Kultur. Teşekkür ederim. Dankeschön. Şimdi öncelikle düşünceleriniz ve önerileriniz için teşekkür ediyorum. Dankeschön für Ihre Gedanken und Ihre Vorschläge. Bir Kürt tiyatrosundan bahsedebilmek için önce benim düşüncem en azından her şeyden önce çok güçlü bir altyapısının kurması gerektiğine inanıyorum. Bevor wir von einer kurdischen Theater sprechen würden, müssen wir die Bausteine, also den Grundbausteine befestigen, starke Bausteine, also Grundlagen haben. Çok zengin bir kültürel yapı üzerinde gelişiyor. Örneğin bir Mezopotamya mitolojisinden burada bahsetmek gerekiyor. Es baut sich auf einer so sehr reichen Kultur aus Mesopotamien. Ben şuna inanıyorum, eğer Mezopotamya mitolojisi doğru bir zeminde araştırılırsa, değerlendirilirse, keskuslarıyla, ritüelleriyle Mezopotamya'dan çok daha kendi tarzıyla, kendine özgü tarzıyla Mezopotamya tiyatrosu, Kürt tiyatrosu demeyeceğim, Mezopotamya tiyatrosu sanırım gerekli olan yerini alacaktır. Also er glaubt daran, dass wenn die Bausteine also auf Mythologie aus Mesopotamien aufbauen würden, würden nicht Kurdisch. Ben kendimi bir ara kuyuya taş atan adam gibi hissettim. Ich habe mich gefühlt wie ein Mann, der ja, Yani bitirmedim yani cümleyle başladım. Şey diyeceğim. Also ich habe mich wirklich sehr sehr Aslında çok güzel bir yapı ıskalanmış. Az önce Enis'in bahsettiği yapı büyük ihtimalle bu olsa gerek. Yani bu oyun çok güzel epik ögelere oturtulabilirdi, yaslanabilirdi. Çünkü sorgulayıcı bir oyun açıkçası. Also das Stück hätte auf eine andere, ja, wie welche Art weiß ich nicht, aber so auf eine andere Art und Weise auch dargestellt werden können durch epische Merkmale, weil das ein wichtiger Thema anspricht. Yani her ne kadar oyunun sonunda arkadaşımız hedef 12'den vurmuş olsa da bence bu ıska geçmiş gibi geliyor. Auch wenn es so aussieht, wie wenn man so Ziel, also das Ziel getroffen hat, aber für ihn bedeutet das, dass man also das Ziel verfehlt hat. Ben sadece şunu gördüm, benim için bir handikap oldu ve ana dilimde konuşmamamın ne demek olduğunu çok çok daha iyi anlıyorum şimdi burada ben. Almanca ve Kürtçe oyunlar izleyince de. Yani Evde oynamak zorunda kalınca daha iyi anlarsınız. Ja, er hatte gesagt, für ihn wäre das auch ein Handicap, dadurch, weil das Stück auf Kurdisch aufgeführt worden ist und dass man diese Sprache nicht sprechen kann. Also yani, die eigene Sprache nicht zu sprechen, das wäre für ihn auch in dem Moment auch nicht nur ein Handicap, dass er das also nicht Oyunun hafiften kıssadan hisse bir bölümü vardı. Benim anlayabildiğim kadarıyla ben Jean d'Arc'ım. Değil mi? Ben onu algılayabildim. Ben Jean d'Arc değilim, Hava değilim. Ha, evet. Ben Sadece öyle şemsiyim, anladım. tarih Ha, karşısında tamam. boynum bükük. Tamam. Yani kadın kahramanlar geçti çünkü hani dilden handikap olarak bunu algıladım. Fakat şu var ortada. Gülfer'in oyununda da aynı şey vardı. Yani aslında burada ezilen kadın var. Gerçi orada Almanya'da yaşayan Türklerin sorunlarıydı ama burada hep ezilen bir kadın olayı var. Yani bir cins ayrımcılığı var. Bu dünyanın neresinde olursa olsun, ister üçüncü dünya, ister gelişmiş ülke, Almanya'da fark etmez kestirmem. Kadın ve erkek ayrımı var bariz. Also er hat Bezug genommen auf einen Bereich des Stücks, wo die Schauspielerin zum Ausdruck bringt, also ich bin nicht Hava, ich bin nicht Jeanne d'Arc, ich bin Shemse. Es geht darum, dass die Frau unterdrückt wird und Geschlechtertrennung ist Thema und das ist nicht nur in Deutschland, sondern auf der ganzen Welt ist gegeben, dieses Thema. Son bir cümleyle bitireceğim. Yani gerçi Avrupa'da da kadına karşı baskı vardı. Avrupa'da kadınlar bir zamanlar cadı diye yakılmış saçlarının renginden dolayı. Auch in Europa so war derzeit auch, es gab Zeiten, wo die Frau, weil es Frau waren, also auch verbrannt worden ist, also durch Ketzerei, glaube ich. Derebeyleri tarafından ilk gece hakkı olarak onların en kıymetli hazinesi gasp edilmiş. Derebeyleri. Derebeyleri tarafından yani Avrupa'daki Orta Çağ Avrupa'sındaki derebeylik anlayışında kadının ilk gece hakkı derebeyli, eşinin değil. Böyle bir anlayış da var. Im mittelalterlichen Europa gäbe es auch die Situation, wo erst, dass die Frau in der ersten Nacht der dortigen Staatsoberhaupt oder Landesoberhaupt, ich weiß nicht, wie Derebey, Das Recht der ersten Nacht. Ja, genau. Das war auch der Fall. Ve, Fürsten, genau. ve Afrika'da, Mısır'da özellikle Ekvator kuşağındaki ülkelerde İslam ülkeleri arasında gelen bir adet ama İslam'dan kaynaklanan değil, yerellikten kaynaklanan bir adet, kadınların sünnet edilmesi durumu var mesela. Es gibt auch eine Situation in afrikanischen oder am Äquator liegenden Ländern, was nicht mit der Islam zu tun hat, dass die Frauen beschneiden als vorkommt. Bu da kadına karşı baskının şekil değiştirmiş hali. İşte Batman'daki kadın intiharları bekliyordum öyle bir şey zaten ben. Neden kadınlar o kadar çok intihar ediyor Batman'da? Yani ben de aynı kişi anlattım. Aynı kişi, tamam, aynı kişi. Bir şehir değil mi? Belirli bir şehir demiştiniz. Beschneidung wird, die Frau Ama bir kez daha also tam bir die tezat. weiter. Und gleiche Frau, die gleiche, ja, das habe ich auch so. Haben wir uns nicht ganz so ab. So. Şimdi Also, neden diye bir soru geldi ama ona ja, ich habe das auch so übersetzt, aber ist nicht. İşte epik, epik tam burada devreye girmesi gereken bir olgu diye düşünüyorum ben işte. Yani o kadının onun o illüzyonunu kırmak gerekir diye düşünüyorum. Tam o anda. Yani o Gerade hier muss dieser epische Moment, also epischer Moment, wo Epik eintreten muss. Ja. O kadın niye böyle bir reaksiyon gösterdi? Ya bu kadın adına konuşamam. Niye o kadın öyle bir reaksiyon gösterdi? Ama şunu hissettim. Şimdi kadının bir yönü buna baş kaldırıyor, bir yönü olay oluyor. Also verstanden, die Frau habe ich auch nicht ganz, aber so ein Teil der Frau ist dafür, dass diese Frau beschnitten wird, andere Teil der Frau ist dann, also leistet Widerstand dagegen. Artı şunu gördük, örneğin 50 yakın seans yaptık bu. Birçok yerde erkeklerin ağladığını gördük. Über 50 Mal wurde das Stück da, also haben wir aufgeführt und einige Männer haben geweint. Ve bu oyunu çalışırken ben birçok kadınla görüştüm. Özellikle göz altında birçok kadın buna benzer trajedyalar maalesef yaşamış. Ama kimseye anlatamıyor, kocası bile bilmiyor. Yani böyle bir Viele Frauen, die, mit denen er in Kontakt getreten, also im Dialog gewesen ist, stehen auch in der gleichen Situation, aber sie können das nicht anderen erzählen, mitteilen, nicht mal ihren eigenen Männern. Ben öykünün yazarı olarak bir şey söylemek istiyorum. Oyunu yazdıktan sonra çalışma aşamasında Diyarbakır'da ve İstanbul'da 3 ayrı kadın öldürüldü. Tatvan'da bir kadının kocası sadece şüphelendiği için kaynar suyla haşladı öldürdü. Es, also, ja, ich schreibe dieses Stücke und während dieser Zeit, als er dieses Stück geschrieben hat, in Istanbul sind also Frauen getötet worden und in Tatvan aufgrund einer so zweifelhaften Situation oder so, irgendwie so, ja, das, also keine, also keine hundertprozentige Sichtweise, sondern nur so auf ja, wie sagt man das, Darstellung, so Vermutung hin, verbrannt, also mit heißem Wasser. Ve daha ilginci, Mardin'in bir ilçesinde 350 tane asker ve korucunun dönem içinde, yani bir günde değil, tecavüzüne uğrayan bir kadın. Şükran Esen şu anda Almanya'da yaşıyor ve psikolojik tedavi görüyor. Derzeit lebt in Deutschland eine Frau, die in psychologischer Behandlung ist, wurde auch von über 350 oder so Soldaten ja, also vergewaltigt. Yani çok tuhaf bir coğrafyada yaşıyoruz. Also wir leben in einer so sehr merkwürdigen geografischen Lage oder geografischer Kadınlar bazen yasaların eliyle ikinci sınıf sahibi. Die Frauen werden durch manche Gesetze als zweiter Mensch behandelt. Örneğin erkek ve kadın yatarlarsa ve zina şikayeti olursa erkek bırakılıyor ama kadın ceza alıyor. Zum Beispiel wenn also außereheliche Beziehung der Fall ist, dann wird der Mann also nicht verhaftet, aber die Frau. Yani tüm bunları yaşadığımız coğrafyada iceberg'in sadece görünen yüzünü bir saatlik bir oyuna sığdırmaya çalıştık. Zor bir şeydi. Ja, das, was wir in diesen Regionen also erleben, was Realität ist, es ist nur so durch unser 60 Minuten dauernden Stück, das, was wir so aufgeführt haben, ist nur so Eisberg, also ist ein Teil, nur ein spezielles Eisberg. Ich würde langsam mal zu dem anderen Stück auch noch übergehen wollen, aber ich weiß, dass die Künstler hierzu noch einen Beitrag hat. Also mich hat das Stück... Öbür, Achso. öbür oyun tartışmasına gitmeden önce arkadaşın sözlerini dinlemek istiyoruz. Mich hat das Stück sehr berührt. Gestern, als ich das gesehen habe, obwohl ich zugeben muss, dass ich nicht ganz lange bis heute Morgen nicht verstanden habe, warum es mich berührt. Oyundan çok etkilendim. Ama şimdiye, yani bu saate kadar niçin o kadar etkilendiğimi çözemedim. Ja. Die Aufführung Kadın olduğu için. Ha? Kadın olduğu için. Also weil sie eine Frau sind, sagt er. Also warum ist nicht so schön, vielleicht weil sie eine Frau ist. Ich fand die Aufführung, ich fange mit dem Schlechten an. Ben olumsuzluktan başlayalım. Ich fand die Aufführung hatte sehr viele technische Mängel. Çok teknik eksiklikleri buldum. Yani sunumda ve oyunda, gösterimde. Aber die Geschichte ist toll. Yalnız içerik olarak teması, konusu çok mükemmel. Und ich glaube, dass der Versuch, eine Vision zu entwickeln, sehr wichtig und sehr richtig ist für das Stück. Oyun için bir vizyonun oluşturulması, bir vizyonun bulunması onun için çok önemli. Ya o vizyonun oluşturma denemesi çok önemli. Und diese Vision kann sein, dass man das Leben auf der Bühne wiederholt. Bu vizyon şöyle olabilir, aynı yani realite hayatta olan şeyi, oyunu o canlı yani realite sahnede oluşturmak. Und auch, dass man eine geistige Freiheit entwickelt zu dem eigenen Thema. Aynı zamanda konuyla ilişkin bilim, düşünsel bir özgürlük bulunması, yani geistige Freiheit, ne? Geistige Freiheit. Also, ja. Ja. Yani düşünce özgürlüğü, yani aynı şeyin o düşünsel alanda da o özgürlüğü, vizyonunu bulması oyun üzerine önemlidir diyebilirim. Aslında biz bir insanlık halini göstermek istedik. Hiçbir mesajımız yok. Wir wollten eigentlich nicht unbedingt so ein Message, ein Message, Message, ja, das auf Englisch. Ein Message geben. Wir wollten nur so das Leben einer Frau darstellen. Ve oyunumuzun son repliği önce baba, sonra anne, sonra tüm ekip ve en son Şemsi'nin söylediği bir replik var. Sözümüz sözden anlayanaydı. İnsanlık şahit olsun. Sadece o kadar. Also was im Stück auch, also zuerst der Vater, dann die Mutter und dann auch Şemse zuletzt gesagt hat, dass unser Spiel und unser Stück. ist für denjenigen, der davon verstanden hat und anlayana. Sözümüz sözden anlayanaydı, insanlık tarihi şahit olsun. Unser Wort ist für diejenigen, die von Wort verstanden haben und die Menschheit soll unser Zeuge sein. Es gibt eine sehr wichtige Szene. Entschuldigung, das ist mein Çok mühim bir sahne var. Und zwar, es gibt einen Moment in dem Stück, wo die Schauspieler heraustreten aus ihren Rollen und zu dem Publikum sprechen. Das heißt, nur die Gedankensprache ihrer Figur haben. Öyle bir sahne var ki o momentte oyuncular seyircinin karşısına çıkıyor ve oyun dışındaki yani düşüncelerini aktarıyorlar seyirciye. Und daran habe ich die Vision des Autors gesehen. Das war die Szene, wo ich das so für mich entdeckt habe. Ya, bu anda diyor yazarın o vizyonunu yakaladım. Yani o özgürlüğü şey yakaladım diyor. Das ist doch schön, wenn man sozusagen als letzten Beitrag zu dem Stück von Diyarbakir als Autor zu hören bekommt, dass man Visionen hat. Son olarak yani dile getirilen düşüncenin bir yazar olarak vizyon olmasını, vurgulamasını bize hoş karşılıyoruz. Ben bir şey söyleyeyim. Tut mir leid, wenn ich einfach jetzt mit der... Entschuldigung. Sahne çok kaygan. Ben kaymaktan oyun oynamaya fırsat bulamadım. Sahne mi? Sahne. Ha, Kaygan, sahne. kaygan. Ha, Kayıyor kaygan. ayakta. Çuvaldan, çuvaldan kaydı. O da olmuş. Onda şu anda Ja. Die Bühne wäre sehr rutschig gewesen. Also, die Furchtgefahr wäre ja, groß gewesen. Das gebe ich weiter, ja. Das liegt daran, dass für dieses Festival die Putzfrau den Ehrgeiz entwickelt hat, den Boden ganz besonders gut zu Temizlikle ilgilenen, temizlikle ilgilenen Türk hanımın özenli çalışmasından kaynaklı. Okay, wir hatten gestern Abend... Yok. Bana da kola. Şey pazarda. Şurada. Orta şurası. Yani şu. Şurası da iyidir. Ama geniş alalım. Şu kareyi baştan alalım şöyle. Şunun içerisine girelim. Yukarı çıkma. Karenin yani şunun içerisine çizgiden girelim. Çok sıkıştırmayın arkadaşlar. Şöyle biraz bölüm bölüm. Auf der Linie. Başlayalım şöyle. Ağır ağır. Ağır ağır. Langsam. Sen geç. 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 Kom. Derhal sessizlik, yoğunlaşma ile ilgili. Mesafe böyle arkadaşlar. Bu tecrübe ve aradaki mesafe daralmasın, genişlemesin. Eşit olsun. Die Entfernung zum anderen soll nicht größer werden. Im Vergleich. Vücudunuzdaki yorgunluk, artık daralma, Versucht ruhig zu sein und alle Last von eurem Körper zu befreien. Biraz çekelim. Ellerinizi tutun, gözler kapalı bir şekilde. Ve birbirinize enerji salgılayın. Augen schließen und uns gegenseitig Energie geben. Nefes al, yavaş al. Weiteratmen. Derin nefes al, yavaş al. Gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi herkes bulunduğu yerin tersine dönsün. Bulunduğu yerin tersine dönüyorsunuz. Çökün, oturuyoruz yere yavaş yavaş. Siz de alın. Sırt üstü uzanalım arkadaşlar. Diz üstü uzanalım. Okey. Rahat nefes alıyorsunuz. Gözler kapalı. Sadece dinleniyorsunuz. Einfach wieder ausatmen. Augen schließen. Gözler kapalı. Müzikle birlikte konsantre olmaya çalışın. Söylüyorsun. Versucht euch mit der Musik zusammen zu konzentrieren. Thank fırçanızdan siyah boyanıyorsunuz. Parmaklarınızdan itibaren siyah renge boyanıyorsunuz, boya oluyorsunuz. Von euren Fingernägeln anfangen, werden mit schwarzer Farbe gemalt. Stellt euch das vor. Yavaş yavaş yukarı çıktığını düşünün boyanın. Vücudunuzu komple. Stellt euch vor, dass die Farbe langsam euren Arm hoch sich bewegt. Und ihr werdet langsam voll bemalt. Ve pis bir cıvık cıvık bir boya, sulu bir boya. Vücudunuzun her tarafı kaplamış. Es ist eine sehr feuchte Farbe. Es ist irgendwie eklig und Ve müzikle beraber düşünmeye çalışın. Und versucht mit der Musik zusammen daran zu denken.